Dem baş temaşevanên hêja û birêz, ez Edle Ehmed im, zêgeşta nûçe ji arkê ji we re pêşkêş bikim, fermon destpêkê de çend giringtirîn sernûçe. Civînên di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de li Cinêfê berdewam in. Asayîşa PYD'ê endamekî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li bajarê Amûdê girtin. Rêxistina DAIŞ şeş welatiyên Kurd li ser Pira Eşyûx li devera Kobanê girtin. Leşkerê Tirkî otombîlên çekdarên DAIŞ di hundirê xaka Sûriyê têk birin. CIA agahiyek ji wan kesên terorîst yên ji Sûriyê ber Ewropa û Amerîka ve vedigerin ragihand. Rêz û silav. Piştî pênc rojan ji danûstandinên rasterast di navbera her du şandên rejîm û opozisyona Sûrî de bi serpirşiyatiya şandê navdewletî û erebî Exder El Îbrahîmî doh yekemîn derz li dîwarê stûr yê di navbera her du aliyan de hat avakirin û hat vekirin, raporta hevkarê me Alan. Piştî ku her yek ji serperiştiyarê danûstandinên Cinêfê Exder Librahîmî û şandeyên rejîmê û opozisyona Sûriyê nîşanên erênî derbarê civînên doh de diyar kirin. Hinek zanyarî derbarê danûstandinên nehênî bi beşdariya nûnerên Emerîka û Rûsya û Îranê li bajarê Bêrn hatin belavkirin. Piştî pênc rojan ji danûstandinên rasterast di navbera her du şandeyên rejîmê û opozisyona Sûriyê de bi serperiştiya şanderê navdewletî û erebî Exder El-Îbrahîmî doh yekemîn derz di dîwarê stûr yê di navbera her du aliyan de hat vekirin. Piştî ku di rojên borî de her yek ji her du şandeyan bi serhişkî bi helwêsta xwe digirtin, doh şanda rejîmê li ser bingehgirtina daxuyaniya Cinêfa yek ji bo danûstandinên erê kirin. Berdevkê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Luey Es-Safî ev yek bi erênî nirxand û got, Berdevkê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Luey Es-Safî ev yek bi erênî nirxand û got, Îro me gaveke erênî bi pêş de avêt. Ji ber ku niha yekemîn car e em behsa desteya hikûmraniya veguhêz dikin, erkê vê desteyê wê nehiştina diktatoriyetê be û destpêkirina jiyaneke azad û bidawîanîna dijberiya leşkerî be û wê gaveke baş be. Ji aliyê xwe ve şêwerdara Serokatiya Sûriyê û endama şanda rejîmê Buseyna Şe'ban danûstandinên doh bi erênî nerxand û got, Danûstandinên îro erênî bûn, ji ber ku wan behsa terorê kirin û behsa Cinêfa yek kirin, xala nakokiyan di navbera me û wan de xaleke pir giring e û ew e ku em dixwazin daxuyaniya Cinêfê xal bi xal gengeşe bikin, lê ew dixwazin xwe di ser hemû xalan de bavêjin û yekser xala hikûmeta veguhêz gengeşe bikin. Li gor hinek çavkaniyên ku rojnameya El Heyat ya Erebî re axiviye, serpiriştiyarê danûstandinan Exdar El Îbrahîmî nêrîneke derbarê tewerên sereke yên desteya hikûmraniya veguhêz pêşkêşî her du aliyan danûstandinê kiriye û ji wan xwestiye ku nerîna xwe derbarê peykera vê desteyê, şêweya darêjrandina wê û awaya destnîşankirina endamên wê û mîkanîzma karên wê û herwiha desthilata wê û têkeliya li gel dezgehên leşkerî û ewlekarî pêşkêş bikin. Duh nûçeyên danûstandinên nehênî di navbera nûnerên rejîm û opozisyonê de bi beşdariya nûnerên Emerîka û Rûsya û Îranê li bajarê Bêrn bi serperiştiya Swêsra hat belavkirin. Serokê Hikûmeta Demî ya Opozisyona Sûriyê Ehmed Tu'ma ji Kenala Cezîrê ya Erebî re ev nûçe piştrast kir, lê tekez kir ku tu kes ji şanda opozisyonê li Cinêfê di nav van danûstandinan de tune ye û got, Ew encamên her danûstandinekê ku Îran di nav de be, qebûl nakin. Diyar e ku di pirsên mezin di girêkên ku li ser maseyê neyên vekirin, pir caran di jêr maseyê de li wan dixebitin. Belê Temşevan hêja niha jî li ser mijara Cinêfê Doktor Ridwan Badînî ji Cinêf endamê Komîta Ragihandinê di Koalîsyona Sûrî de bi me re ye. Dem baş Doktor. Dem baş serçava. Doktor çî nû heye di civîna de heta vê rojê? Civînê îro bêtir li ser mafê mirov in. Yanî bêtir li ser xala em bêjin ku berî niha em bê dî sibeh hat behskirin di ji zawiyek di de ji goşeyek di de mesela îxase û alîkariya însanî. Lê îro ziyadtir mafê mirov û. Di wê jî de di eynî wextê de çawa ku irhaba a dewletê berdewam dike di dijî mafê mirov, mafê herî tebîî, herî sirûştî ê însanê sûrî bi hemû pêkhatê xwe. Di bawakî taybet ê me me terkîz kir li ser canibê ê ku ki di nav xwe de di hundirê Sûriye de mêtodêk pir tund û pir hişk tên bikaranîn. Mesela irhaba dewletê eva han ji me re yanî serdêrê esasî bû ê van xebat û karê me yê di nav komîta em bêjin a ragihandinê de me kar kir. Irhab çi ye û irhab beramber mafê mirov ku tê bikaranîn çi wek bêje sizadan heq kiriye di hemû şerai'e û û mewasîqê însanî de ê dewlet navdewletî de gerek ew bên bi kar anîn dijî rejîma Sûriyeyê. Belê Doktor heta civînê doh jî rejîmê ji aliyê xwe ve li ser xalê Cinêfayekê nerazî bû. Baş e ji ber çi niha wa li ser erê kiriye li ser xalê Cinêfayekê? Tiştina pişt perdê de çêbûne? Erê, erêkirina wan jî gelekî şertî bû. Ewan gotin em anha hazir in hemê heşeş xalê ê Cinêfa yekê xal bi xal niqaş bikin, feqere feqere xal bi xal em guftugo bikin. Yanî ewan negotî em em bijar kir hemûyî tebenî dikin. Ji ber wilo ev mesela li vê dekê bin çavdêriya Exdar Brahîmî û jimarek yekcar mezin ji rojnamevanan û û çavdêrên siyasî û xubara û deradê dibî ku hinekî teşwîş bikevin nav em bêjin danûstandinan de. Ev şandî hatine her yekê wek bêjin fihmek wan goşeyek ku li jêr li temaşe dikin dibî ku heta dawî jî nikaribin em bêjin hasir bikin kî ê em bêjin peyvdar kî ê ku Karê biryara çêke biryarder û îlaxirî. Belê. Bi giştî bi giştî anha ev xalana ê ku ji derve yanî em bêjin vekirî tên guftugokirin di bin masê re jî wek teqrîra we dihat ji tiştin hene. Yanî diktor li gor tu li wê derê û çi tê tu dibînê. Eger heye ku xalin ji Cinêfayekê berî yê din gengeşe bikin. Wek niha em bêjin hikûmetek veguhestinî. Yanî bidine pêş ji ber xal nedî. Tiştekî wiloyê hebê? Mesele çi ye? Mesele ev di dawa Brahîmî de ev tiştana giş hebûn û ew in ê ecenda esasî ê van giftûgoyan. Giftûgoyê ê ku hikûmet car caran jê baz dide yan jî ji goşa xwe ji zawiya xwe meselan yan ji ecenda xwe pêşkêş dike vana tehrîb û bazdan e. Ji ber wilo ev yanî Dikare bêje vana heta niha her yekê wek bêje mesafeta orta xwe û ê di de qiyas dike çiqasî karin li ser çêk li hevdû bikin. Yanî Brahîmî bi xwe jî do ku heya niha ez ne bawer im em ê karibim îstintaceke wek bê çêkim gi bêjim em ê ser filan faîlî yan ser filan faîlî em ê karibin li hevdû bikin. Heta niha yanî qiyaskirina û hîna gotina roja ewil gava ku rojnama Le Temps a Swêsrî nivîsand û hîn dûtin bala min de yê û gelekî balkêş bû. Got, Ême ana bi qiyas dikin ew çiqasî dûrî hevdû ne û çi di nav wan de ev tiştê hevbeş heye ku em karibin bikin hevdû. Heta niha em bi ser ketin, ê wan jî em ê bihêlin û du dijminê bira bi hevdû re biştexilin. Yanî ana baweriya min de ev hedefê esasî bû. Watî xwanêkirin di van çend rojê ku borî ev hedefê esasî bû ji siyaseta em bêjin gihandina her du şanda û şanda a nêvnetewî bi seroktiya Exdar Îbrahîmî yanî ev dixwestin dixwestin wek bêje ew cemeda heyî bê şikenandin ew qeşa heyî şikest anha hêdî hêdî herekê melefê xwe wek bêjê zêdetir vedike û îstîdat û qabîliyatê xwe ser em bêjin hin fayla zêdetir xwanê dikin. Belê. Diktor wek niha me te ji me di destpêkê de jî te ragihand derbarê mafê mirovan. Wefdê kurdî em bêjin wa çi pêşinyar in ji cem xwe ve nekirine li ser deverê wa, li ser xelkê wa, miletê wa? Di vir de ez dixwazim tiştekî bêjim, do û pêr jî bi weftê Rûsî re bi hinek xuberayê Rûsî re û bi rojnamevanê Rûsyan re ez rûniştim û wan hevpeyvînek min neşir kirinibûn û li ser zimanê min gotibû wek xala em bêjin faîlê Kurdî di Cinêfa Didwa de tune. Heqîqet jî wa ye lakin ne ku ew nayê behskirin di kewalîsa de. Di kewalîsa de xala herî germ e, roj tune wefdê me hewl nade, roj tune endamê şanda Kurdî wan kesê peywendîdar nabînin, roj tune carna meselen ser hin xala jî îtîfaq dikin, ser hin xala. Wek bêje danûstandina dikin lê heta niha em bêjim şêwekî nîhaî çênebû. Do yanî heya piştî nîro biryar ew bû ew kaxezek hazir kiribû û bi teqdîm kiribana. Ez nizanim yanî heta dawiyê nikarim bêjim jî ka ji bo çi hat tecîlkirin, ji bo çi hat duaxistin îro. Mesele wê her berdewam bi vî hawî wek bêje çûn û hatinê. Hinek pêşketin hene, hinek hene nerazî ne. Do dîsê Robert Ford bi wan re rûnişt. Yanî pir zehmet e dikare bêje wê kengî wextê wê bê, wê kengî yan jî wek Kurd bi dengê bilind û xurt masê destê xwe li masê xin bêjin ya ana yan jî na. Yanî xelas wextê nema bihêlin wext bibihire. Evaya dimîne ser çiqasî ew bi hevdû re li hev dikin, bi hevdû re niqaş dikin. Texmîna min di wê rojek bê karibin bi nêzîk yanî wek bêjê bi dengê bilind vî tiştî wek bêjê bînin bînin meydanê. Belê Doktor Doan Badînî gelek spasiya te dikim ku tu ji Cinêfê bi me re beşdar bûyî. Dem baş. Her li ser mijara Cinêfê wiha xelkê bajarê Hisiça nêrînên xwe ji kamîra Arkê re anîn ziman. Mu'temerê Cinêf bêtir hêvî ser de ne ji ber ku bi rastî doxotatin him li rijêm jî dibin û him li opozisyona Sûrî jî dibin ku karibin vê meseleyê çareser bikin. Em jî bi rastî em zanin pê yanî mesela qediya Kurd jî yanî em jî em dixwazin bê pehr Em nemînin yanî bê hêvînin Mu'temerê Cinêv helek ji qediya Sûrî jî deynê û helekê ji qediya Kurdî jî bê danîn. Ji ber ku heta hel ji qediya Sûrî jî neyê danîn di bîr û baweriya min de hel ji qediya Kurdî jî neyê danîn. Di bîr û baweriya min de yanî wefdê Kurdî bi rastî bi wefdekî bi navê Encumena Kurdî muşareke kiriye û yanî nama Kurdî tê di wadihê ino Kurd la yumkin em texeliyê ji metalibê xwe bikin, la yumkin hela qediya Kurd yanî Yanî qediya Sûrî çareser bibe bidûn qediya Kurd. Em bihêvînin em karibin helekê ji van muanatê miletê Sûrî jî deynin û helekê ji qediya Kurd jî deynin. Ji bo Cinêva Diduwa bêtir em dixwazin şanda me Kurdî a çûyî Cinêva Diduwa dibê berpisyar be di pêşiya mafê miletê Kurd de. Îro derfetek dîrokî ji me re hatî dibê em vê derfetê em îstiqlal bikin. Ji ber ku bi sedê salan miletê Kurd mayî bê maf. Anha ev derfeta hanê ji me re hatî dibê ku em mafê xwe bi cî bikin û bi taybet federalî. Dibê şanda me çî wê derê dibê doza federaliyê bik. Ji ber ku federalî em dibînin Sûriya nuh bê federalî çênabe. Şoreşa miletê Sûrî derfetek zêrîn da da pirsgirêka Kurdî gi karîbû ji îtarê xwenî mehellî û herêmî derkeve û bibe pirsgirêkek navdewletî bêtir ji jê Ji wan tê xwestin şandamenî kurdî a gi îro ro li Cinêv nûneriya miletê kurd dike, gi dawa mafê çarenosiyê ji miletê kurd re bike û bi taybet îro ro em dibînin û mafê mafê miletê kurd di fîdraliyê de di pêk bînin wê gelkî baş be ji ber em dibînin û paşeroja miletê Sûrî gi dewletek Sûriya îtîhadî fîdralî be elmanî be wê gelkî baş be ji me kurdar û ji miletê Sûrî bi tevayî re. Daxwaziya me, daxwaziya miletê Kurd e yanî di mutemerê kongira Cinêv tnên de em dixwazin ev wefdê me yî mufawid talema me ew îxtiyar kiriye fe ew temsîla me dike heqîqeten yanî wek Doktor Ebdulhekîm Beşar jî got yanî ê me bi xwe ino em dixwazin ino îtîrafek bi duwelî çêbibe bi miletê Kurd. Tiştêk li ser me em dikin tim û dayim ji vî miletî re û ji vî bajarî re û ji vê ummetê re em jî dixwazin ino ev hiqûqê me jî bigihên me. Hiqûqê me ê ziman be, hiqûqê me ê theqafî bin, hiqûqê me ê tîcarî bin, ê iqtîsadî bin. Belê temşevan hêja niha jî heybet bavê Helepça bi me re ji Elmanya siyasetmedar li ser mijara Cinêfê. Dem baş kak Heybet. Roj baş xwişka xanima Delal. Belê kak Heybet, civînê Cinêfê heta niha te çawa xwendina? Ez spasiya te dikim û gelek silav û rêz ji bo dîdaran. Bi rastî hinek têbînî hene di pêşeş waran de. Ew waran de hinek ji wan di warê amadekirinê de, hinek di warê navarokê de, hinek di warê çareserkirinê de, hinek di warê pişt. Belê kak Heybet, pirsa xwe ji te re dubare bikim. Heta niha te civînên Cinêfê di xwendina te ji ware çi ya? Belê kak Heybet, pirsa xwe ji te re car dî dubare bikim. Civînê Cinêfê heta niha te çawa xwendin? Civînê ên civîna Cinêfê heta îro mixabin diyar e ku Hinek têbîniyên hene, têbîniyên bingehî hene. Yek jê ew şandeya hevpeymanê xuyanî ne amade bû ku here guftûgoyê li Cinêfê bike û hinekî laxirî û lawazî jî peyda bû di warê dîplomasî de. Di yek ji wan ew çi dosiyên taybet ji xwe re nebirin, nizanîbûn wê çi gavan bavêjin, nizanîbûn heta îro jî nizanin Çawa bi rengekî gelemperî, bi rengekî taybetî jî çawa guftûgo, gotûbêj derbas bikin. Ji ber vê yekê jî di warê siyasî de ew rêkberî bi ser ketiye di navbera du kevanan de, lê di warê ê îstîratîjî de mixabin ew rejîm bêtir dizane ew Têkeliya bike bi Cinêf, bi Cinêfa yekê re û bi Cinêfa didwa re û a piştî Cinêfa didwa. Ji ber tiştekî heye, tiştekî gelekî taybet e. Em dizanin ku wek ereb dibêjin mawra kewalîs ew bin pişt safokê îro tê kirin li Bernê, li bajarê Bernê paytexta Swêsra. Li wir ew tiştê ku ê herî bingehî, ê herî Sereke ku li wir tê guftûgokirin ew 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 wek dibêjin cê wê heye û ew jî wê cê xwe bigire. Gelek gelek têbînî hene, têbînî hene şandeya kurdî jî mixabin nikarîbû dos heta îro jî nikare dosya xwe mîna netew mîna Dosiyeke taybet ku bi semînara jêr çêke û di nav ew welatên welatên niştimanî de Rojava de û heyanî Ûris jî de ku ji wan re bêje ew nerîna min başqe ye, nerîna min ez bi şendeya hevpeymanê re hatime lê nerînek min î taybet heye di çareserkirinê de û di di Sûriya paşerojê de. Ew lewazî. Mixabin ji hemû aliyan de heye. Em hêvîdar in ku şendeya hevpeymanê û ew kesê ku bi navê şendeya kurdî herin van tişta bi cî bavêjin pişt xwe û tiştên teqez pêk bînin. Kak Heybet, Belê, berî niha jî û heta niha va em di civînê Cinêfê de dibînin behsa Kurda bûye ji meselê destûrî. Yanî tenê tiştê dixwazin guftugo li ser bikin di civînan de ew wek em bêjin desthilatek veguhestnî ye. Yanî ew ê tenê behsa vê yekê bikin û niha jî em dibînin hê jî doza kurdî bi yek carê nehatiye gengeşekirin. Baş e ev tê çi wate yanî ti biraya te ti dibê wê şanda kurdî dikaribê xwe di va civîna de ispat bikê? Şendeya kurdî ew bera hinekî henekê xwe jî me nekin. Şendeya kurdî jî ew bi xwe ne amade bû. Ku her Cinêfa di dua ew nizane di warê diplomasiyê de de gelekî lawaz e. Ji ber ku ew kesê ku çûne ez gelekî rêzdariya wan dikim, dost û heval in. Lê gerek ew kesên pispor bi li pişt wan bana heger di warê yasayê de, heger di warê mafê mafê mirovan de, heger di warê diplomasiyetê de. Ev yek a di va jî xuyanî ye, diyar e jî kekê Ridwan yanî Ridwan Doktor Ridwan jî ez dibêjim got ew xwişka Edle dema ku çûn ew tenê tihera ji bo ku daxwaza mafê xwe bike ew di warê diplomasiyetê de qelsî heye, lawazî heye. Ji ber vê yekê jî. Tenê tê gotin ku Kurd karin di warê wek te wek te te kerem kir di warê dest destûriyê de karin hinekî biaxivin lê mixabin nikarin di warê di warê mîna nerîna Kurda nerîna netewa Kurdî li Sûriyê derbarî Cinêfa di dua çareserkirina gelemperî ya ya Sûriyê. û ya Sûriya paşerojê de Kurd nerîna wan tê de tune ye, tenê daxwaza mafê xwe karin ew ê herî bilind bikin. Ev jî tiştekî gelkî mixab, gelkî cihê mixabinê ye, ji ber sedemeke pir bingehî ew e em ne tenê netewek Kurdî li Sûriyê ne, mafê me heye ku em beşdariyê di biryara a herî bingehî li Şamê bikin. Em beşdariyê biraderê me yê Ereb li Şamê jî dikin, ne tenê li herêma xwe dikin. Ev tiştaya hinekî bi rastî li cem biraderê me ew ne diyar bû. Ji ber vê yekê jî nayê wê wateyê ku ev şandeya kurdî ne şandiyeke taybet e, ne şandiyeke serbixwe ye, şandiyeke di bin şandeya Îtîlafê Hevpeymanê de ye. Helbet ez dixwazim vêna tenê jî bêjim xwişka Edle, di xuyaniyê jî ku dewletên Rojava jî wan jî xwestiye ku piştgirêka netewa kurdî neyê guftugokirin. Ew jî tiştekî têbîniyeke ku hêjaya Gewgmero bêje. Kak Heybet gelek dibêjin yanî heger pirsgirêka Sûrî bi tevahî neyê çareserkirin, pirsgirêka Kurdan jî nayê çareserkirin. Tu ser vê yekê çi dibêjî? Xwişka Edle, ev peyv ev peyv durist e û rast e lê cihê Cê fen û xapandinê ye. Ji ber çi? Ji ber anha kak me got, mafê Kurda heye ku nerîna xwe çaserkirina gelemperî de bide. Çê nabe çaserkirineke gelemperî di navbera rikberiya Sûriyê de û di navbera desthilata Sûriyê de bê nerîna nerîneke netewa Kurdî. Lawazî di vir de ye ji xwe. Lawazî çê nabe divê dewletên rojhilata dewletên. Rojava û Welatên Yekgirtî yê Emrîkî û Ûris divê binasin û bizanên ku Kurd Kurd ne tenê ne tenê daxwaza mafê xwe yê netewî dikin. Ew daxwaza sibe ji ber ku gelek tiştên din hene xanima hêja yek jê rengê dewletê yek jê heye rengê hikûmetê yek jê heye bi rengê hilbijartinê gelek tiştên yasayî hene destûrî hene. Ew tiştane divê nerîna me nehêrtina Kurda tê li heve û çênabe tenê rikberiya Erebî dorta dikevana ew tenê biryarê bide ku ew şeklê rengê dewletê bi rengekî be ya çima ne bi rengekî din be. Nimûne ez dikarim bêjim ew meselê berlemanî ya meselê bêterweriyê berlemanî ya bêterweriyê ew ê komarî. Yan ew rengê hilbijartinê yan rengê çi têkelî di navbera nimûne Qamişlê û Şamê de, di orta Helebê û Şamê de divê nerîna Kurda tê de be. Kerem kir. Belê kak Heybet, em werin ser aliyê navdewletî. Helwesta rejîm Rûsya, hevalbendê wê, birayeta wê bi fişara ji aliyê Emêrka ve wê werê guhertin wek niha me dî li ser bendê Cinêfa yekê erê kir. Tu vê yekê çawa dibînî? Xwişka xanima Delalî, ev tiştaya zû zû nayê guhertin, em xwe nexapînin. Ew helawesta a Ûris Wê bimîne bi rejîma desthilata Sûrî re û bi nerîna Îranê ve heya dawiya Cinêfa deha 15 bîsta. Ji ber ku em ketin warekî di warê diplomasiya xwe rû de, di warê stratejiyeta xwe rû de em ketin warekî de mafweriya a herî bilind. Ji ber vê yekê jî desthilata Sûriyê zanê di vî warî de çilo me bixapîne û çilo ew wek te kerem kir dewletê niştimanî nav niştimanî çilo wan bi aliyê xwe de bîne. Di baweriya min de em tenê ji me tê xwestin ku em zanibin çilo di warê diplomasî de kar bikin û di warê stratejiyeta bilind de daxwaza me çi ye. Û Sûriye a paşerojê de çi ye? Em bi em tenê para xwe bidin veguhestina helawesta dewletên navniştimanî mîna Ûris, Rûsya, ew tiştekî cê mixabinê ye ji ber ku ew berjewendiyên wan ê bala hene û ew zû zû wan nerînên xwe naguherin û heyanî ez dixwazim vê jî tevîniyê jî bînim heyanî piştî hereftina Rejîma Sûriyê di orta dikevana de dîsan wê helewesta Rûsya û Rûs wê wek xwe wek wek nihaka bimîne. Ji ber ku ew bi girêdaye bi rêkaya ku em dizanin wek di kitêb gotin rêkaya awa Şîa û em rajin meselê bêtarweriya Şîa û Sune. Dîsa jî ew destê xwe ji ji hevalê xwe û ji hevalreyê xwe yê Îranî venake. Dêmek gelkî gelkî zor girîng e û gelekî pêwîst e ku ku em zanibin em paşvexwaza me çi ye, nerînên me çi ne û tenê em zanibin çilo û bi û bi çi rengî ew nerînê navniştimanî bi layê serkeftina şewreşa Sûrî de bikin û yek ji bendê ê herî giring di vê vê babetê de ew çareserkirina mafê netewa Kurdî ji ber ku navaroka wê girêdayî ye bi navaroka demokrasiyetê de a elmaniyetê de û di a Sûriya paşerojê de. Belê, belê kek Heybet, bavê Helebça gelek spas, siyasetmedar ji Elmanya tu me re bûyî ser hêla telefonê. Dem baş. Asayişa Partiya PYD endamê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partiyê bi navê Mehmûd Tixûbî girtin. Her wiha û li gor çalakvanan ku doh Tixûbî li ser rêgira asayişa PYD'ê li bajarê Amûdê hat girtin û bi şêweyekî yekser hat guhestin bo bajarê Qamişlo. Ku beriya niha jî kurê wî Nêçîrvan Tixûbî girtî bû li gel PYD'ê di rûdawên Amûdê lê piştî demekê hat berdan. Hêjaya em li bîr bînin ku heta niha jî hê henda endamên Partiya Azadî û El Partî girtî ne li gel hêzên PYD'ê li bajarê Efrînê. Endamê Serokatiya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Mistefa Oso ragihand ku wî roja di duwê meha di duwan ya îsal li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê biciva. Mistefa Oso derbarê mijarên civîna Encûmena Niştîmanî ya Kurd di daxuyaniyekê de got, Di civîna roja Yekşemê de wê çarenivîsa endamên encûmenê yê ku tevlî Rêvebiriya Xweseriya Demokratîk bûne bê gotûbêjkirin û wê biryara dawî jî di derheqê wan de bê standin. Mistefa Oso ku di heman demê de sekreterê Partiya Azadiya Kurd e, eşkere kir ku nêrînek di nav piraniya endamên Encûmena Niştîmanî de heye ku endametiya wan kesan bê ragirtin. Di nêrîna min de ev biryar bê standin. Her yek ji Partiya Çep ya Kurd ku sekreterê wê Mihemed Mûsa ye û Partiya Çepa Demokrata Kurd ku Salih Geddo sekreterê wê ye û Ekrem Hiso ku endamê Encûmena Niştîmanî ya Kurd in beşdarî rêvebirên PYD bûne. Di vê derbarê de Sekretariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê pêr li bajarê Qamişlo civiyabû û ragihand ku wê wî biryar daye ku her du partiyê çep û Serokê Encûmena Cîbcîkar ya Rêvebira Kantona Cezîrê Ekrem Hiso êdî tevlî civînên encûmenê nabin. Her wiha encûmenê di civîna xwe de tekez kir ku ew tevlî kantonên PYD'ê naba û ew îtîrafê jî bi wan kantonan nakin. Ji ber ku PYD dixwaze bi tenê Rojavayê Kurdistanê hukm bike. Hêjayê gotinê ye ku PYD û hevalbendên wê Rêvebiriya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Cezîrê di 21ê vê mehê de li bajarê Amûdê û Kantona Kobanê di roja 27ê vê mehê de û doh Rêvebiriya Xweseriya Kantona Efrînê hat ragihandin. Belê temaşevan hêja niha jî ji Amûdê Rêzan Ehmed çalakvan bi me re li ser girtina endamê El Partî Memdûh Tixûbî. Dem baş kak Rêzan. Dem baş dem baş. Belê dikarî ji me re bêjî çawa kak Memdûh hate girtin ji aliyê asayişa PYD'ê ve? Lê doh doh bi êvarê Elasas Memdûh derkeve abalê Tirkiyê de li asayişê Amûdê wî girtin û ana kel Qamişlo. Belê. Kak Rêzan ji ber çi çû birine Qamişlo, ji ber çi li Amûdê nehiştin? Na na em em kor malumatê me li Qamişlo ye. Belê. Me asayişê, asayişê Qamişlo. Sedemê girtina wî çi bûn? Sedemê girtina wî ew şerê Tilhamîsê, şerê Tilhamîsê. Ew berê pirsakê ser ronahî elan kirin ku Memdûhê Tuxûbî ew alîkarî bi bi komê DAIŞ alîkarî kir. Lê em em vê em vê îdane dikin em ke partî ev ne exlaqê me ye ne exlaqê rîbaza Barzanî ku em miletê xwe bi kuştin bidin. Belê kak Rêzan. Dibêjin ku kak Memdûh ji berê ve ew dixwestin asayîşa PYD'ê. Hêj war û dawê ku li Amûdê çêbûyî. Tiştekî wilo heye? Belê belê wan wan dixwestin. Ew bûyera Amûdê çêbû lê dixwestin Memdûh bigirin. Lê em piştî wê wek Memdûh adî hat Amûdê û serbest bû li Amûdê lê lê wan dixwestin Memdûh bigirin yani. Belê. Sedem me çi bûn? Kesî ji wir dayê xuya kirin bê ji ber çi ji hin gava ji aliyê wa ve tê xwestin? Wellahî em sebeb nizanin. Ji bo çi em nizanin. Hevalê me wilo qedexe dikin ji bo çi em nizanin. Belê. Em pê pirsê ji wan dikin yanî ji bo çi xas ne hevalê partî hûn qedexe dikin yanî. Û niha hûn rewşa wî zan bê çawa ye? He? Rewşa kak Memduh hûn zan bê çawa ye rewşa îna? Wella rewşa wî em nizanin. Em nizanin. Em Ez dibêjim em ji YPK'ê dibêjin selameta hevalê me, em selameta hevalê xwe ji ji wan dixwazin yanî. Belê gelek spas. Gelek spas Rêzan Ehmed çalakvan ji Amdê me re bû ser hêla telefonê. Dem baş. Şeş welatiyên Kurd li bajarê Kobanê li ser destê Rêxistina Îslamî li Iraq û Şamê hatin girtin. Her wiha li gor çalakvanên bajarê Kobanê ku doh rêxistina DAIŞ şeş kesên Kurd li ser nasnameyan hatin girtin. Li ser pira Eşyûx ya ku di nav wan de sê mamoste hebûn, ew jî Mizgîn Ehmed, Fewaz Mamo, Fadil Kurdan. Heman çalakvanan eşkere kirin ku rêxistinê beriya deh rojan 15 kesên din jî yên Kurd li Polmanekê ku ji Libnanê dihat û li ser pira Tişrîn hatibûn girtin û heta niha jî hê di zindanên DAIŞ li bajarê Menbic de ne. Ji bilî girtina heft welatiyên din ji Kurdan beriya heftiyekê li Tebqa ya dikeve gundewarê bajarê Reqay di demê çûna wan ji bajarê Kobanê berû bajarê Tertûsê ve. Hêjayê gotinê ku piştî destdanîna DAIŞ li ser bajarê Cerablusê û Menbic hemû riyên beramber Kurdan hatin girtin. Ji bilî nehiştina derbasbûna xwarin û derman û alavên din û birîna avê û elektrîkê bi şêweyekî temamî li ser bajêr. Li gor ajansa Reutersê doh serokê şanda danûstandinan ya Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî li Kongreyê Cinêfa di Duan Hadî Behra tekez kir ku opozîsyon pêşketinên baş bi dest xwe ve anîne biriya ku careke din bendên Cinêfayekê pêşinyar kirin di amejekê de ku wê danûstandinên Cinêfê ne hesan bin bi taybet ew dozên zehmet yê ku wê tê de danûstandin li ser werê kirin. Her wiha ji aliyê xwe ve şandê navdewletî Exder li Îbrahîmê doh ragihand, di gomanên wî de wê qonaxa yekê ji danûstandinê wê di roja Înê bi dawî werê. Çi tişta giring tê de çênabe lê ew bi omîd e ku wê qonaxa duwem ji danûstandinê wê baş bê. Wê wê piştî heftiyekê dest pê bike û wê encamên wê baş bikevin. Bi sedema ew şer û pevçûnên li Şiyûx û Cerablus ji dera hatina nan bo gundên bajarê Kobanê hatin birîn. Ji ber wê xelkê gundê Zerek nanpêjek din ava kirin ji bo pêkanîna pêdawistiyên nan ji devera Kobanê. Fermon Hinû vê raportê. Ji ber ku nanpêjgeheke tenê li Kobanê heye û hejmara gundê Kobanê nêzikî 360 gund e, û bêhtirî 60 gundî jêdera nanê wan Şiyûx û Cerablus bû. Ew jî hate birîn piştî şerê di navbera hêzên YPK û El Daîş de, di heyva 80 ji sala borî. Li vir pêwîst bû ku nanpêjgehek were avakirin li rojavayê Kobanê û li vir welatiyên gundê Zerik bi vî arkî rabûn û nanpêjgeh ava kirin. Me firna çêkir min û Ebdulselam Ortaxî li gundî Zêrik ji bo em ji va tengasê milet tê de em milet ji vê tengasê derxin. Me ji hevala xwest me got em kê firnakê çêkine got em we destek we dine êrd we dine. Me got hûn êrd ji me qut nakin got em qut nakin. Ard ji me re serî 20 kata dane me. Ewna ji xwe jî dixesirin xesareke pir e. Ard ser wan dikelivê sû neh katribeka bi bîsta dine me. Nefsel wext em jî dişxulin ji rawatibê emalan û ji xemîrê em dikin yekê ji mesarîfê em dikin yekê em jî bînê hev derdikevin. Bes em dixwazin ji vê rêxistinê re em karekî bikin karekî ku va gelî me ji bin tengasiyê derkeve. Ev nan pêşgeha bi sermiyana taybet e û ew nan peyda dike ji 63 gunda re. Bermayiyên rojane 14,000 tûrikî nan e û ew dixebite 24 demêjmaran. Ev nan pêşgeha yek xet bi kar tîne. Emalê me 24 dendir firnê de dişxulin. Îdarê me em didine. Her werdiyakê em yek ji îdarê û 12 emalatê de dişxulin. Du emala me jî yewmî maknê îrtê ji me re dotînê. Mihasibê me didine her werdiyakê yek dewam dike. Em dewamê me 12 saet in. Em dişxulin. Întacê me teqrîben 14 ton in. Kemê me ji wan ji me re hedit kiriye ala esas 10 ton amedin. Bes niha li cem me yek cara etal çê dibin ew rêyînî em etil dikin li cem me ard dimînê em niha haliyen zehmê ser me çêbî me em 14 tona kaş dikine ji cem wana. Em 14 tona lêxine. Vê nan pêşgehê derfet ji welatiya re çêkir ku si karmend tê de bi kar bû û ew bû jêdere bicîkirina pêdiviyên jiyanê ji wan re. Li alîkî dîn rêveberiya vê nan pêşgehê hewldan dike ku kes bê nan nemîne çi ji Kurd û çi ji Ereb û bi taybet piştî ku pêlek ji penaberên Cerablus derbasî Rojavayê Kobanê bûn. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê. Çalakiyên Partiyên Yekîtiya Siyasî li bajarê Hisiça bi hev re berdewam in. Ji bo gihandina nameyekê ku ew ji warê xwe yê nezerî derketiye û ketiye warê praktîkî. Rêxistinên Partiyên Yekîtiya Siyasî yê Dîmoqratî Kurdî ji bo ragihandinekê bidin xelkên bajarê Hesekê ku kar ji bo yekîtiyê berdewam e. Êvarek helbestê rêxistin li navenda Berzanî. Namaya pêşî em digihînin miletê xwe Yekîtiya Siyasî ku ji warê xwe yê nazarî derketiye ketî warê emelî de îro ro em wek yek partî bi yek dengî û bi yek rengî em çalakiyê xwe bi hevdu re dikin. Bi beşdariya çend helbestvanên bajar yek ji wan Yûnis Hemê yê ku helbesta bi navê Şoreşa Sûriyê pêşkêş kir. 15 Adarê serhildaye gel ê tê de rabû mêre dilêre. Û Xalid Omer helbest avêt ser çemê Xabûr. Her pîrê hezar konik vedane, tu bûyê ku ji ava te ditirsîn, de îro şop di axa te dixuyane. Û helbestvan Ednanê Seedê helbest avêt ser fêrbûna zimanê Kurdî. Gel dilşad û dilgeş e. Bijî bijî dibistan, bijî bijî Kurdistan, bijî fêrbûna ziman. Û Miş'el Osman helbesta wî bi navê Kewên Gozel. Çi bikin ji quntara çiyê em tên xwar, hatin girêdan li gelîkî tev gurê har. Û Berzan Silêman helbesta wî bi navê Bangek ji dil. Sed Cinêv, sed Cinêv rabin û rûnên, ew nikarin çi bikin, Rojhilat û Rojava li ser me bazaran dikin, dê nebînim, dê nebînim tevgera Kurd bi yek destî kar dikin, qet nabînim merov miryan ji gorê ew radikin. Rêxistinên partiyên Yekitiya Siyasî mebesta xwe diyar kirin ji vê çalakiyê. Dixwest Di vê çalakiyê de bi navê Yekîtiya Siyasî li bajarê Hesekê em vê çalakiyê çêkin hin helbestek şevhêrkek helbestî û hin jî me name giyand wan ku wek Yekîtiya Siyasî li dar e û va em karê û barê xwe bi hev re dikin û em li ber kongirê Yekîtiyê ne, kongirê ku her çar partiyê Yekîtiya Siyasî tê de bigên hev. Ev çalakî wek bêjî cara yekemîn e gelekî em dixwazin ji vî miletê re xuya bikin ino yekîtiya siyasî nesekinî. Yekîtiya siyasî daxwazê milet e. Yanî kesek naxwaze ke ev yekîtiya siyasî her serî xewnê xerab dibînin. Yekîtiya siyasî bi rêv de diçe û daxwazê miletê û wê pêk bê bi hêviyek mezin û baweriyek xurt. Yekîtî herdem hêviya milet e, lewra bi dilekî germ çavdêrê kongira siyasî ye, bi hemû hest û çalakiyên xwe. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê. Leşkerê Tirkî emrazên leşkerî yên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ li bakurê Sûriyê têk birin. Her wiha di beyannameyekê de ku ji aliyê emrazên ragihandina Tirkî hatî belavkirin, kopîk ab û otombîlên din yên leşkerî yên bi ser Rêxistina DAIŞ ve hatine têkbirin, piştî hêrîşên wan li ser xaka Tirkiyê li nêzîkî navenda Pêk El Hidûdî li rojhilatî bajarê Kêlês, Tirkiyê, li gor desteya erkanên leşkerê Tirkî. Hêjayê gotinê ye ku ev yek karê çekdar e ji aliyê welatê Tirkiyê tê kirin, dijî rêxistina DAIŞ ji destpêka ketina DAIŞ di xaka Sûriyê de. Doh nêzîkî 60 kes hatin kuştin li bajarê Helebê û li gundewarên wê di encama êrîşên asmanî bi bermîlên bombekirî û berdewambûna şerên dijwar di navbera şervanên opozisyona Sûrî û rejîma Esed li Şam û Himsê. Li gor agahiyên hatine bidestxistin ku bi sedema êrîşên asmanî ji aliyê rejîmê ve gelek kuştî li Helebê û gundewarên wê ketin û li bakurî Helebê bêhtir ji 15 kesan hatin kuştin tenê bi sedema bermîlên bombekirî. Heta niha malbat bi temamî asê mane di bin avahiyên helweşayî de û bi bengawaziyek xelkê ji bo derxistina van kesan ji bin avahiyên helweşayî, rejîma Esed hêrîşê xwe zêde kir li ser bajar û bajarokê El Bab û Etarib û El Bû Hemad û Heyan li gundewarên parêzgehê ya ku bi paytexta aborî dihat binavkirin berî destpêkirina şoreşa Sûriyê di adara duwazdan û sêzdan. Nêzîkî 20,000 kes li Muxeyem li Yermûk di rewşek ne mirovî de dijîn li başûrî Şamê ku ev e çend mehin dorpêçkirin li ser berdewama ku her du aliyên şer hev tawanbar dikin, opozîsyon û rejîm, derbarê dorpêçkirin û encamên wê ku ji aliyê xwe ve hejmarên Ajansa Netewên Yekgirtî El UNRWA ku bêhtir ji 18,000 kes hatina niha hê di Muxeyem Yermûk de neştecî dibin û bi derbasbûna heft mehan li ser dorpêçkirinê ku xwarin bûye tiştek tune li Yermûk. Her wiha li gor çalakvanan ku kîloa birincê digihe sed dolarê Emêrkî heger werê dîtin li Muxeyem Yermûk. Hêjayê gotinê ye ku Muxeyem Yermûk di pêncê çerxa borî de hatiye avakirin ku piştî wê bû deverek bazirganî mezin ku bi dehan ku bi deh hezaran Filistînî û Sûrî tê de dijîn. Lê piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê Muxeyem Yermûk hat guhertin bo deverek leşkerî û cihê şer û pevçûnan. Rêvebirê Istixbaratên Emrîkî James Clapper agahiyek ragihand ku metirsiya ew şervanên ji Sûriyê vedigerin bo Ewropa û Emrîka û ameje kir ji metirsiya 7000 şervanên biyanî şer dikin li Sûriyê û perwerdê dibin li ser cêbicêkirina operasyonan li Emrîka û Ewropa di rewşa vegerandina wan bo welatên xwe. Ji aliyekî din ve James Rêvebirê Istixbaratên Emêrika ku rejîma Esed dikare çekên biyolojî bi şêweyekî nîşankirî berhem bike û di dema borî de Clapper belgehên nivîsandî pêşkêşî Encûmena Reh Spiyên Emrîkî kiribû û tê de gotibû bernameya çekên biyolojiyê Sûrî qonaxa lêgerandin û pêşketinê derketiya welatê Sûriyê gomane dikare çekê biyolojî berhem bike. Hinek ji çalakvan û nivîskarên Kurd ku li ser tora komelayetî ya Facebookê bangewaziyê dikin ku bi zimanê Kurdî li ser Facebookê binivîsin. Di nav çalakiyê bi navê Pêncşema Zimanê Kurdî. Gelo ev yek tê wata jibîrnekirina zimanê dayikê? Belê temeşevan hêja niha jî li ser vê mijarê Qado Şêrîn bi me rê ser hêla telefонê. Dem baş kak Qadir. Dem baş, silav û germ bo te bo hemû. Spas. Kak Qado ji ber çi wa we navê vê kê kir pêncşem we ji ber çi roja pêncşemê wa we taybet kir ji bo zimanê Kurdî? Ji ber çi ne rojeke din bû? Belê, pêncşem jî rojek ji hefteyê ye weke çarşem û sêşem û duşem û yekşemê û rojê din ê. Wate tu qet prestîjê tune bû. Eger ne pêncşem ba belkî çarşem ba rojek din ji hefteyê ba. Lê tenê hêviya me ew bû ku em ji vê rojê dê çalakiya xwe li dar xînin. û xelkê beşdarî nivîsandin û xwendina bi kurdî tenê bi zimanê kurdî bikin. Tenê projeya me ev e ku em di rojekê de tenê bên Facebook xurr û bi kurdî biaxivin. Bila kesek bi zimanê din nenivîsîne, bi zimanê xelkê nenivîsîne, bi zimanê miletên derdora me em bibêjin, nabêjin ê serdestan, lê bi zimanê xelkê, tenê bi zimanê xwe xwe derbibirin, xwedî li zimanê xwe derkevin, bi zimanê dayika xwe binivîsînin û her tiştê di nava xwe de bi texmîna min dikare bi hezanî jî bê nivîsandin, bê derbirîn. Yanî tenê çalakiya me ji bo xwendin û nivîsandina bi kurdî ye. Belê kak Qadon ji aliyê kî ve hatine pêşniyarkirin ku hûn bi vî karî rabin? Na na em yanî wek pêşniyar yekê meha 12 sala çûyî min pêşniyar kir ku rojek bibe ji bo zimanê kurdî û ji xwe ku wê rojê bi zimanê kurdî hat nivîsandin û xelkê karîbû xwe bi zimanê kurdî ser bibirin û binivîsînin, dikarin di rojê din de jî binivîsînin. Tenê mebest jê ev bû. Lê di dû re hefteya dû kesek bi navê ne Qado Şêrîn ne bi navê kesekî din nema çalakî bû a her kesê ku zikê wî li ser zimanê wî li ser zimanê dayika wî dêşe. Ana kesek xwediyê vê çalakiyê vê projeyê tune ye. Em hemû ê ku bi kurdî dixwînin û dinivîsînin, em hemû xwediyê projeyê ne û ana jî yanî maşallah bi rastî gelek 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 kes beşdar dibin û bi kurdî dinivîsînin. Yanî geşbîniyekê li ba mirov peyda dike ku êdî gelek zikêşê zimanê me yanî pêşek hene yanî kurda dikarîbû ji 1400 salî bi ta niha xwe biparêzin û zimanê xwe biparêzin, pêşek wê ana jî bikarin. Lê di dema globalîzmê de ku di dema înternet û vê xeriktina hane, yanî welatên mezin ji li ser zimanê xwe bitirsin wek Elmanya, Fransa, gelek welatê din û gelek ziman jî têk çûn. Êdî gerek em xwedî li zimanê xwe derkevin û pê binivîsin. Yanî hûn dibînin, hûn dibînin ew kesê bi we re beşdar dibin fêdê ji vê yekê dibînin? Çawa ez ana nameyê wa eger derfet hebe yan wext heba min karîbû hin nameya bixwînim, yanî miroveke, mirovekî bi rastî rêzdar e, dibêje eger roja pêşenê bê ez şermezar dibim çilo ez bi zimanê xwe nizanim bixwînim û binivîsînim û ez soz didim yanî mixabin ji me nivîsanî ez soz didim Qado Şêrîn ku ez ê ji ana û mehekê xwe fêrî zimanê kurdî bikim, bixwînim û binivîsînim. Bi rastî ev ji bo ne ji bo min, ji bo hemû zikêşên zimanê kurdî serkeftiyek mezin e. Bi hêviya ku her kes wek mîna zikêşê zimanê xwe be û xwedî li zimanê xwe derkeve û di vê rojê de di hemû roja de yanî hêviya me ew e ku di hemû roja de ne tenê di pêşema ziman de di her heft rojên Yanî heftiyê de yanî kak kak Qado tu dibînê ev rêyekê ji bo fêrkirina ziman. Yanî tu vêna jî tu dibînê rêk. Belê jî gelek spas. Çalakiyek e ji bo ku di vê rojê de tenê bi yanî dixwazim tiştekî ji xwişka xwe re şirove. Di vê rojê de kî hewl dide bi zimanê kurdî ra şaş binivîsîne em laykê dibênê. Yanî em kêfxweşiya xwe jê re diyar dikin. Tenê bila bi kurdî binivîsîn. Şaştî hebin ew şaştî dikarin ser rast bibin. Mirov dikare xwe fêr bike. Û fêrkirina zimanê kurdî jî gelekî hesan e. Em her pêşem em alfabeya kurdî dadixin, em nivîsa nivîsa dadixin, em tîpê kurdî dadixin. Yanî çalakî ne tenê ji bo xwendin û nivîsandinê em gelek tiştan jî li gel wê dikin. Û ne ez tenê ana gelek bi min re hene em bi hevdû re yanî bi rastî em bi hevdû re em her tiştî mamika dadixin, çîroka dadixin, serpêhatiya dadixin, meteloka dadixin. Yanî çalakî gelekî berfireh e. Belê. Yanî bi rastî em hemû hevdû jî nas nakin lê çi kesê xwedî li zimanê xwe derdikeve em pê kêfxweş dibin û ew xwediyê vê projeyê ye. Belê gelek spas Qado Şêrî nivîskar ji Holenda me re bû serhêla telefonê dem baş. Baregeha Yekîtiya Kurdistanê di qonaxa du heftiyan de pêşbirek di lîsta şitrencê di navbera ciwanan li dar xist. Fermon hin û vê raportê. Ji ber ku ciwan dînamoyê gelê xwe ne di makînîzma kar û xebatê de û hilgirê hêviyên welat in di pêşerojê de, Bargeha Yekîtî Kurdistanî di qonaxa du heftiyan de pêşberek di lîstika şitrencê li dar xist, tê de gelek ciwan beşdar bûn û gelek lîstik çêbûn û lîstika dawî di navbera Can Şakir û Zana Tehlo de çêbû û di encama wê de Can Şakir bi ser ket û diyarî ji bûna wî hatin pêşkêşkirin. Û bawername li hemû lîstikvanan hatin belavkirin. Navê min Can Şakir, ez îro yê yekemî ser bi tola şitranc ez derketim ya bi tola ya ku ji hejdehê mehê ve belişî û em dixwazin hemû zarokê me bielime vê lîstikê, ev lîstika jî raye û em dixwazin her kes were xwe bielmênê û ez kêfxweş im ino ez îro serkeftin ji min re bû û saet xweş hemkar. Em spasiya Partiya Yekîtî Kurdistanî dikin vê gava ku rabûye musabeqa şitranc va xortê me re çêkirî. Di vî wextê hay teng de ku xortê me tê yanî tê ve derbas dibin ku bi vê musabeqê rabû ku ji bo mêjiyê wan pêş bixê, mêjiyê wan pêş bixê mijûl bibin tiştekî ku mêjî ji wan re pêş kevê, mêjiyê wan pêş kevê çê ji van wedayê giran û va tiştê tengayiyê zehmet derbas bibin û em bi hêvî ne ku ev mekatibê me û partiyê me êdî jî bi va gava rabin musabeqa ne dî jî bi şitrenc xeyrî şitrencî çi hebe ku xortê bi pê mijûl bin tiştekî ku fêde li wa bê û li mêjiyê wa bê. Îro bitola şitrencî a ku me dest pê kiribû ji hejdehê mehê de îro ber bi dawî hat. Ev bitola me çêkiribû me xwest em pê wextê xortê xwe û keçê xwe weda girin di Atlantî Safî de ji bo em karekî bidine ber wa karekî ku jê fêde bikin. Li vê derê bêhtirî 20 xorta hatin demî bitolê bûn. Bitole dest pê kir. Îro roja dawî bû ji bitolê. Xortê me weke bê Can Şakir wîna bitole bir em jê re pîroziya wî dikin ser taba ku kir û mijiyê xwe yê ku şolandî. Leyîstika şetrencê, leyîstika sebr û mîjî ye û ev her du tişt em hewceyên wan e di vê rewşa tevlî hev de. Dildar Hemo, Ark TV, Tirbespî. Belê temaşevan hêja nûçe me bi dawî hatin dubare ser nûçe. Civînên di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de li Cinêfê berdewam in. Asayîşa PYD'ê endamekî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li bajarê Amûdê girtin. Rêxistina DAIŞ şeş welatiyên Kurd li ser Pira Eşyûx li devera Kobanê girtin. Leşkerê Tirkî otombîlên çekdarên DAIŞ di hundirê xaka Sûriyê têk birin. CIA agahiyek ji wan kesên terorîst yên ji Sûriyê ber Ewropa û Amerîka ve vedigerin ragihand. Me ji arkê geşta nûça ji we re qedand her azad bijîn.